Li gund û komalgeha Cembûr ku ser bi neheya Feydeya qeza Sêmêlê ve ye, 500 malên Kurd, Ereb, Kurdên Êzdî, Krîstiyan û Mislimanan jî hene û îro hemû ev pêk hate. Di mala kesayatiyê gundiyê Ereb Fazil Muhsin Hayz ji bo programa pêkvejiyanê kom bûne. Niha em li malekî ne, maleke ereb a. Lê her çiqas e maleke ereb e, lê hemû pêkhateyan û herwiha olan li xwe kom kiriye û ji hev nêzîk kirine. Weke kurd, ereb, êzîd, mesîh û herwiha misliman. Li vê derê wate pêkvejiyanekî heye. Ji bo ku em zanyariyên zêdetir li ser vî gundî, dîroka vî gundî wergirin, ez ê yekem car pirsît xwe ji mixtarê vî gundî bikim û bizanibim dîroka vî gundî bo çi vedigere. Weke ku me bihîstî dîroka vî gundî gelekî yanî ne gelekî kevn e. Nû e. Ez dixwazim bo min bêje ev komalgeh, ev gund çawa hatiye avakirin, bo çi demeke nêzîk de hatiye avakirin? Ev komalgeh, gundê vê komalgehê em heft gundîn em bin Sedam Mîsil ketin. Belê. Gundê me di bin sedê de ne, milkê me û emlakê me û zîraetê me û hemî çon avê em rakirin em înane vêrê her malekê 600 meter danê bo avaya malê. Ji ew yem hatine vêrê herêkê 600 meter dan me me xwe ava kirî. Ev heft gundên ku li bin ava bendavê de bibûre ku mane Gundê kî bûn? Kurd bûn, Ereb bûn? Gundê Kurd bûn, Ereb bûn û Mesîhî bûn û Êzîdî bûn. Yanî dîsa hemû pêkhate li wê derê bûn. Em yê li vê rê bûn, em li nefsa mintiqê ne û em hatine bûne vê jêge vê gundek. Ji ber wê yekê hûn hemû bi hev Em hemû hatine vê ku du em bûne gundek careke dî berê jî herekê li gundekî bû bes em hec ku gundek bûn, mintiqek bûn. Niha em li vir weke grûpek em komek li vir rûniştine bi rastî diyar nîne ku kê Êzîdî ye kê Misliman e. Yanî diyar e ku hemû nêzîkî hevdu ne lê vê derê. Tu weke mamosteyeke olî meleyî vê komelgehê. Di meselaya olî de tu çawa dibînî pêkvejiyan di navbera olên vê derê de? Ya eyyuhen nas inna xelaqnakum min zekerin we untha we cealnakum şuuben we qebaile litearefû litearefû inne ekremakum indallahi etqakum. Û Nebîna Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Pêxemberê me silavê Xwedê lê bin ferman daye ku em dost û hogirê hev bin û ferman bi me kiriye peywendiya me li gel tevaya civakan hebe û gotiye, Xelk di sê tiştan de hevbeş in, av, agir û giya, em tev bendeyên Xwedê ne û em hemû mirov in. Pêxemberê me ti çîneke taybet nekiriye, negotiye misilman, lê got xelk hevbeş bin. Ola me li ser me ferz dike Em rêzê li xelkê bigirin. Em ji wan hez dikin û alîkariya hev dikin. Beriya çend rojan cejna sersala Êzdiya bû. Me hemûyan cejna wan pîroz kir. Peywendiyeke baş ya civakî di nav me de me de heye. Spas bo Xwedê. Belê pêkvejiyaneke civakî ye. Ji ber ku ola me ya pîroz fermana wê yekê bi me da.